Merhaba Cedric. Merhaba Korto. Mirov 8 salî be jiyan ne ewqasî xerab e. Kalkê min gelekî serhişk e. Erê welehî gelekî serhişk e. Xezeb ketiye çavê wî. Her tim gazinan dike û bi inyad e. Lê berî her tiştî zehmet e ku mirov pê re xwarinê bixwe. Erê wele tu carî bavê min qebûl nake ku hinek xwarina diya min neecibînin. Axir rojekê nîqaşek derket. A rast li hevdû nekirin. Bavê min ji yekî pir pir serhişk e lo. Mirov nikare pê re îdare bike. Destê te sax be. Afiyet be ji te re. Ez ê gavek din firaqan bişom. Ha? Mesele çi ye babo? Qe madê te diêşe te tiştek nexwar. Goşt xav maye. Ez ji xirtikên qelandî hez nakim û te û ruhê min sawarê dere. Ne bi vê ecêbê. Binêre, heqe te ewqasî li xwarina xwe biqetî, tu bi xwarina xwe re eleqedar bibe. Ma tu dibêjî qey ez nikarim xwarinê çêkim. Tu nikarî hêkekê jî biqelînî. Te fehm kir? Ka tu bisehela. Baba tu diherî ku derê? Ez ê herim alavan bikirim. Îşev ez ê şîvê ji we re çêkim. De bavo, de dev ji xwe berde lof. Bihêle bila biceribîne. Wê her tiştî biherimîne û ez û Sedrik em ê herin loqanteyê bixwin. Û ew jî bila wê kerrafiya bi destê xwe çêkiriye bixwe. Çî min? Kerrafî hey xurifiyo. Deqey em hev re namirin. Kalo, kalo. Tu dixwazî ez jî bi te re werim? Na, ez ê bi tena serê xwe çareser bikim. Bi navê min dilîzin. Ev di navbera min û bavê Bibore te ez de ye. benê. Tu hinek pere naxwazî? Erê, meheşê min hindik e, lê heta ez karibim ez ê destê xwe li ber kesî venekim. De îja li benda min be. A xerab kalkê min ev 10 sal in neçûye marketê. Ji ber vê jî nizane bê her tişt çiqasî buha bûye. Min zanîbû wextê çav li buhayan bikeve wê çogên wî sist bibin. Ji ber vê jî min mirin da ber çavê xwe û min biryar da ku ez alîkariya wî bikim. Biz hem ji bîr kir min ê bigota çi? Kalo, kalo. Tu zanî ku mesrefeke mezin li xwarina malbatekê dare. Tê karibî? Baş e. Vaye. Siheta te xweş xortê delal. Lê ez ê tena serê xwe heq ji vî karî derkevim. Roja te bi xêr. Tu di nav xêrê de bî ka kerem ke hewcedariya te bi çi heye? Ez têra çar kesan goştê sor dixwazim. Têra çar kesan, temam. Kerem bike 14 euro dike. Ev piçika goşt bi 14 euroyan. Qey tu dîn bûyî lo. Heke zêdeyî qeweta te be ji xwe re mirîşkan bikire. Me negot tu çi pêşniyar dikî. Çawa sextekar e ev mêrik. Kalo ma min ji te re negotibû goşt pir buha ye. Tu têr nexwî law. Xesek bi du euroyan. Qey wijdana te tune ye. Bê nexwe Pîsa heram. Ka em bidomînin. Ez zanim bê ez ê mirîşkek wisa baş ji ku derê bikirim. Haydê xorto em herin. Pirsgirêka kalkê min ew bû ku gelekî di çav xwe de bû. Heta karibûya ber xwe dida. Erê welleh, ew tu carî têkçûnê qebûl nake û hîç difikire ku wê pera ji destê min negire. Kalê te qursikan çêkim. Gelekî hêsan dixuya kalo. Min dît bê diya min çawa çêdike. An jî hêka ji te re bikelînim. Pir hêsan in. Hew dibîne ku em zanebin bipijînin. Mala Xwedê ava, min dît. Tê çi bikî? Wextê em bixwin tê bibînî bê ez çi dikim. Bi rastî jî min meraq kir bê wî çi dîtiye. Ji ber bavê xwe ez di fikaran de bûm. Gelo wê çi bibe? Piştî wê nîqaşê bavê min li kalkê min û maneyekê bû. Min hêvî dikir ku zêde dilê wî nehêle. Merheba ji we re. Ka hela xurufyo çi ji me re amade kiriye? Haya min jê tune ye. Ji xwe re lê binêre. Nekeve hundir. Ev çi ye? Naxwaze kes wî aciz bike canê min. Xwe li mitbexê asê kiriye û dernakeve derve. Ji nîvro de gava xwe navêtiye derve û nahêle em têkevin hundir. Nekeve hundir. Ma qey tilî di çavê te de ne? Ka amade ye? Wê xwarin di wextê xwe de yanî di heştan de amade be. Hindik maye xwarin amade bibe. Hêvîdar im kalkê min xweş çêkiribe. Bes li ber wî yextiyarî bikeve. Wî ev berpirsyarî xwest, me jî qebûl kir. Soseke xweş û sominê bi zeyt. Şeraba Pînot a 1979an. Ev jî ji bo te xorto. Goştê peskoviyan bi şêwaza berê hatiye pijandin. Şeraban Şatû Semvelerî a 1987an û ji bo te Sedrîk ava fêkiyan. Wele min fêm nekir wî çawa çêkiriye? Wele ez dizanim lê lê pir xweş e. Perçeyek çikolataya qerisî û mandarîn bilaz. Qehwa we jî niha tê, ê te jî qoleyek cemidî xorto. Helal be ji te re kalo. Tu nabêjî em weke qiralan xwarinê dixwin. Ê me berê dixwar nexwarin bûn û em ê careke din xwarinê nexwin. Hew dibe. Şîveke bêqisûr bû. Bavê min hetka xwe anîbû. Mesele ew bû ku nizanîbû ê çi be serê wî. Gelekî xweş bû. Destê te sax be ez benî. Min qet nizanîbû ku qabiliyetên te yî wisa hene. Efiyeta canê te be. Pir xweş bû. Niha qiyametek perê lê çûye ne wisa? Ê. Bêle ez jî tiştekî bidim. Welleh ê temam baş e. Ê bavo ez ê tiştekî ji te nestînim. Çiqas perê te lê çû? Ew ki ê. Te bêje ji bo Xwedê. Welleh ez nizanim. Ka bidin dû min. Hawa ye. Ev çi ye? Min fêm nekir. Wê ev xortê şêrîn ji we re bêje bê çiqas lê çûye. Çi? Em pere jî û qertê jî qebûl dikin. Ez benê? Ha? Ev aşpêj e. Bê guman. Ma ne te gotibû bi xwarina xwe re eleqeder bibe. Bibore ez benê, kerem bike. Li ser vê fatorê telefona me jî heye. Belkî rojekê dîsa pêdiviya we bi me çêdibe. Mala we ava! Mala we ava! Tu zanî ku divê bavek li cem lawê xwe hêrs nebe. Bes e yaw! Bes e yaw! Wey, wisa nenêre. Te gotibû ez dixwazim heqê xwarinê bidim. Ne wisa ye. Bavê min tiştek ji te nexwest rabird. Te got li mezê bidim. Cedric! Christian hat. Gelo ez karim her minekî bi wî re bilîzim? Erê. Min got ez ê bidim lê min ji ku zanîbû ez ê perê xwe gişî li ser kim. Tu li malê jî li derve jî zêde mesrefê dikî. Û tiştekî din, ka te heqê çi da? Ez fedî nakim, min heqê ava fêkî û avê da. Te dît Robert, binêre. Erê min dît. Ev xurifî li ser koka min rûnişt. Mary Rose, bavê te sixtekar, derewîn û xayînekî temam e. Bisekine. Ev çi şer e li mala we ye? Ma derew e, sixtekar e wî. Anha min fêm nekir ez çima hîn derdê wî dikişînim. Sebir bike, ez ê ji te re bêjim. Robert, bêhna xwe fireh bike. Te dît îro kalkê min firavîna me neeciband. Tiştê ji dinya min re got ha ev bû û tiştê kir ku bavê min dîn bibe jî ev bû. Robert, bêhna xwe fireh bike. Bêhna min fireh! Min di heyata xwe de xwarineke wisa xweş nexwaribû. Xwarina kalkê min heta ez sax bim ji bîra min nare. Ez zanim kalkê min gelekî hesas e. Lê ez zanim ku wê her tim me bikenîne. Kalo? Qey derdekî te heye xorto? Na, tenê min xwest ku ez bêjim şeva te bimîne xweş. A te jî xorto. Kalkê min weke axa ye. Ez bi tiştekî bawer im. Erê wele. Ez jê pir hez dikim. Kalik di ser kalkê min re tune ne. Mirov 8 salê ve jiyan bi rastî jî pir xweş e.